Belê li ser vegera peywendiyan navbera welatê Tirkiye û Erebistana Siûdiyê de vê babetê li gel mêvanê xwe Birêz Ebdala Gedo endamê Desteya Siyasî ya Giştî ya Îtîlafê gotûbêj dikim. Birêz Ebdala hevdema te baş be. Ji xwe piştî çend salan ji têkçûna peywendiyan navbera Tirkiye û Siûdiyê de tu çawa vegera peywendiyan navbera her du welatan de tu didirxîne û tu dixwîne. Kerem bike. Belê dem baş. Serçawa. Têkiliyê di navbera Tirkiye û Siûdiyê de yanî pêdiviyeke xuya ye ji her du dewleta re yanî. Siûdiyê jî ev demeke xwe didît yanî wek karibê ji tenahîkê de di hinekî di uzlakê de di yanî xwe didît. Nakokî di hundirê dewletê Xelîc de jî hebûn. Û a din tişta dinî sereke îro ew em bêjin rêkeftina newewî a Îranî û dewletê Xerbê ew jî îro metirsiyekê çêdike ji dewletê Xelîc re û bi taybetî ji Siûdiyê re dost ji wa re lazim in, hêz ji wa re lazim e gava ku têkiliyên xwe bi dewletek wek Tirkiyê re dewletek sereke di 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 navçeyê de gava ku vegerîne dibû kertekê di destê Siûdiyê de jî li hemberî Îranê gava ku bisekinin û pê zanin dewletê Xelîc tev de jî metirsîdar in ji ji rejîma Îranî û wiha jî dewleta Tirkî dewleta Tirkî jî îro yanî li pêşberî hilbijartinekê serokatiyê ye. Û a perlemanê yê jê re gelekî pêwist e ku yanî gelekî em bêjin kaxetê xwe bide ser hevdu. Ev yek a di dua qeyrana aborî ku dewleta Tirkî tê derbas dibe nirxê lîreya Tirkî hûn pê zanin gelekî daketî li hemberî dolar nakokî gelekî gur bûne di navbera opozisyonê de û em bêjin partiya desthilatdar di hundirê Tirkî de ev hemû Ji bilî yanî tiştê di li ser sînor bi Yunan re ez ji te re bêjim îro şerê ku Rûsya dike li ser Okranyayê ev hemû dibin wek ekter ku pêdiviyek gelekî mezin heye ji Tirkî re danûstandinê xwe bi dewletê Erebî re vegerîne û bê bêtir yanî di serî de bi dewletê Kendavê re ji bo gelek tişt yanî em bêjin pirsên siyasî, pirsên aborî gelekî di vê di vê wextê de gelekî pêdivî pê heye. Kerem ke. Birêz, eger em li ser bandora vegera van peywendiyan di navbera her du welatan de bikin, bi nerîna te vegera peywendiyan navbera Tirkiye û Siûdiyê de li wê çi bandorê li ser hevkêşa siyasî ya deverê bi giştî û ya Sûriyê bi taybetî li ser krîza Sûriyê bi taybetî bike? Belê. Bi rastî ji xwe şansê gelê Sûrî ne baş ew bû gava ku dewletê herêmê nakokî di navbera wan de çêbûn. Tev dê pê dizanin yanî heyanî sala em 2014 jî bêtir alîkarê opozisyona Sûrî, şoreşa Sûrî yanî dikare bêje tevaha dewletê erebî li ser wêna rêkeftî bûn û gihişte astekê ku yanî endametiya dewleta Sûrî bi serokatiya Beşar el Esed yanî ji Komkara Erebî yanî wê danpêdanê jî pê nehêlin û em bêjin yanî dikare bêje berdanê ji wê derê û û radestî opozisyona Sûrî kirin. Gava ew nakokî çêbûn yanî bi rastî tiştekî gelekî nebaş bû û yanî karvedanî nebaş û qelsayetîk ji opozisyonê şoreşa Sûrî re anî. Îro gava ku Tirkî û Erebistana Siûdî û Misir û dewletên Erebî bi tevahî gava ku rêkeftî bin wê bêtir rê li pêşiya yanî van nakokiyên navdewletî û herêmî derbarê şoreşa Sûrî de wê rawestin, wê gava ku rêkeftin çêbibe hêvî meztir dibe. Em bêjin alîkariyê mirovayetî ji ji xelkê Sûrî re hebin ew yek e a di dua alîkariyek di derbarê siyasî de hebe yanî di Neteweyên Yekbûyî de û dizanin pê îro yanî 2254 Kongira Cinêvê 2012 ew çareserkirina pirsgirêka Sûrî ew îro ketî astek dikare bêje sar bûye dikare bêje rawestiyaye û bi taybetî Piştî şerê Rûsya li ser Okranyayê ku tu ew rêkeftin di navbera Rûsya û Amerîka de jî nemaye. Û wiha jî gava nakokî li dewletê herêmê hebe û yanî pirsgirêka Sûrî di cihê xwe de dimîne û ew girê em bêjin lijneya destûrî ku li Cinêvê jî çêdibû yanî wek ku bi erebî dibêjin refeete be tiştekî jî bi cî nayîne. Gava ku ew rêkeftin çêbibe di navbera dewletek wek a Tirkî dewletek sereke û dewletên erebî bi rastî derînî baş vedibin ji em bêjin ew babeta yanî em bêjin yanî emeliyê siyasiyê bêtir bi lez û bez hereserî û bi rengekî aktîftir. Birêz, beriya ku peywendî were têkçûn di navbera her du welatan de ji xwe opozîsyona Sûriyê bihêztir bû. Li gel têkçûnê opozîsyon jî ji hev ket. Yanî bi vegera peywendiyan, bi nerîna te wê wê vegera peywendiyan li ser rola opozîsyonê û bihêzbûna wê gelo wê çi be? Tu çi pêşbînî dike? Bêguman, bêguman yanî Tirkî û û Siûdiye û Qetar sê dewletê herêmî sereke bûn ku alîkarî bi opozisyona Sûrî re dikirin li dijî rejîma Sûrî. Îro gava ku ew rêkeftin vegere, bêguman hêviyek mezin ji gelê Sûrî re bi tevahî û şoreşa Sûrî re û opozisyonê re bi taybetî gi wê ew wek fişarek meztir be li ser rejîmê û nexasim ku îro yanî hatiye xuyakirin ji dewletê erebî ve yanî ew dîtina wa vegerin têkiliya bi rejîmê re vegerînin hinka ji wa wek Urdunê beriya salekê du sala yanî xwest ku hinekî vegerîne lê nas kir bi dan û stendin bi rejîmê re û vekirina sînor bi rejîmê re bi gelekî zortir e ji em bêjin gi birrîna têkiliya re. Rejîma meselen em bêjin navê çî dewleta Urdunî ji ewan têkiliyê bi rejîmê re ku vegeriyan bi rastî ji ji terorê û ji mewadên hişbir û ji keptagonê pê ve tiştek nedît. Wiha jî dewletê di belkî hineka ji wa didît gava têkiliya vegerîn bi rejîma Sûrê re yanî wek nêzîkbûnekê yê ji Îranê re jî yan jî destê Îranê wê ji dewleta Sûrî bê vekişandin lê hat naskirin yanî xwendevan, siyasî, rewşenbîrên Ereb nas kirin ku têkiliyê dewleta Sûrî ev dewleta yanî ev rejîma ji kevn de ji kevnar de têkiliyê wê bi rejîma Îranê re hene li ser bingehnî em bêjin olî, taifî tu kes nikare ewan têkiliya bibire. Ji ber wê yekê jî gava ku têkiliyê dewletên Erebî, Tirkiye û dewletên herêmê bi giştî bi hev re hebin wê bibe wek em bêjin wek mertalekî li hemberî rejîma Îranî ya ku ew bêtir rejîma Sûrî Yanî dehm dike û em bêjin tehrîd dike ku yanî di kuştin û Baş, eger em li ser Kurdan bisekinin yanî wekû Kurd bandora peywendiyan veger û bihêzbûna van peywendiyan wê çi be? Kurd ji ber ku Kurd beşeke ji gelê Sûrî û Kurda jî Kurda nas kiriye ku tu çareserkirina yanî pirsa Kurdî tune yê bi rengekî bi tena xwe. Ew jî helbet girêdayî yê. Bi çareserkirina pirsa Sûrî bi giştî di wê derbarê de wê bê yanî yanî pêşbînîkirin wê wê pirsa Sûrî jî çareser a Kurdî jî çareserkirina wê hêsanîtir be û belkî hetanî ku îro ev gefê ku tê xwarin li bakurê Sûriyê û rojhilatî Sûriyê û di nav wan de herêmê Kurdî û di serê wê de herêmê Kurdî ji xwe ji ber ku sedem ew e yanî bi kêmanî bahaneyê dewleta Tirkî ew e ji ber hebûna em bêjin sîstema pkk li ser sînorê Sûrî belkî bêtir îro wextê ku ew dewletê Erebî û Tirkî bigihên hevdû belkî karibin çareserkirinek siyasî bi rengekî aştiyane jêr bê dîtin. Belê zor spas ji bo endamê Desteya Siyasî ya Giştî ya Îtîlafê Birêz Abdullah Gedo îro di mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.